Dema xweş bibînerên hêja îro 16 cotmeh 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodana em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê çarekirin dema xweş bibînerên hêja, rojava sereke ya niha li cîhanê her kes pê qal dike ew jî êrişa Hemasê û şerê di navbera Hemasê û Îsraîlê de ye û niha jî di van kêliyan de careke din li vê herêmê di navbera her du aliyan de hem topbaran dewam dike û hem jî metirsiya ku ka wê Îsraîlê dê kengî êrişeke bejahiya li ser Xezayê bike pêk tê. Ji bo vê yekê jî di nava bultena xwe ya cîhanî de em ê hewl bidin kêlî û dîmenên herî dawî û zindî yên ji Xezayê jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê em niha bi nûçeya xwe ya destpêkê dest pê bikin ku ew jî her têkildarî heman rewşê ye. Şerê Hemas û Îsraîlê 10 rojin pêk tê û bîlançoya neh rojan ya ku heta niha bi aweke eşkere hatî parvekirin giran dibe, gelo hewldanên di bin navê rawestandina şer û derbaskirina alîkariya mirovî de têne kirin wê bi ser bikeve yan na, gelo wê dawî li kuştina mirovan û wêrankirina bajaran were anîn yan na, gelo wê dawî li gefa Hemas, Hizbullah û komên girêdayî wan a li dijî Îsraîlê bibe an na? Pirsên ku her kes li benda bersiva wan in. Rewşa li nava bajarê Xezza, helwesta Îsraîlê û amadekariyên artêşa wê nîşan didin ku wê ev pêvajo ne hêsan be. Neh roj in tije kuştin, wêranî û koçberiya bi sedhezaran. Ev pêvajoya zor ku heftê cotmehê bi êrîşa Hamasê dest pê kir, nîşan da ku careke din mirovên sivîl çawa dibin qurbanî. Îsraîlê jî bi daxuyaniyekê guhartinên dejmara kuştî û dîlên êrîşa heftê cotmehê de ragihand. Li gorê vê, di êrîşan de 1400 Îsraîlî hatin kuştin û piraniya wan sivîl in. Di nava kuştiyan de 258 fermandar û leşker hene. Derdora 3500 kes birîndar bûn û 199 kes jî dîl hatin girtin. Encama êrîşa Hamasê bi taybet hişt ku li Xezayê rewşeke kambax peyda bibe. Li gorî vê di nava neh rojên derbasbûyî de. Eniya Xeza, 2750 kuştî, 730 zarok, 9600 birîndar, bi sedhezaran koçber. 2750 kuştî ku di nava wan de 730 zarok hene. Her wiha 9600 birîndar, wêranî, hilweşîna binesaziyên bakurê Xezayê û koçberiya bi sedhezaran kesî. Ji bilî mirovên sivîl û hêzên leşkerî, rojnamevanên ku şerê Îsraîl û Hamasê dişopînin jî para xwe ji êrîşan digirin. Sendîkaya Rojnamevanên Filîstînî ku navenda wê li Ramallahê ye eşkere kir ku di encama êrîşên Îsraîlê li dijî Xezayê de Heta niha 11 rojnamevan hatine kuştin, bêtirî 20 jî birîndar bûn. Ev encam bi serê xwe nîşan didin bê rewşa mirovî li Xezayê çendîn xerab e. Herê dawî Netewên Yekbûyî eşkere kir ku heta niha milyonek kes ji Xezayê derketine. Ev koçberî di bin siya gefên Îsraîlê yên êrîşa bejahî de hê jî dewam dike. Di nava ewqas zor û zehmetî de vê sibê ajansa Reutersê hat ragihand ku di encama lihevkirina Îsraîl, Amerîka û Misrê de ji bo demekê agirbest tê ragihandin. Ev lihevkirin piranî ji bo derbaskirina pêdiviyên jiyanî di deriyê Rafehê de hate kirin. Piştî vê daxuyaniyê Ofîsa Serokwezîrtiya Îsraîlê eşkere kir ku ji bo agirbestê ti lihevkirina wan baliyan re pêk nehatiye. Wezîrê Karê Derve ê Misrê Samih Şukrî jî piştrast kir ku Îsraîl ne alîgirê vekirina deriyê Rafehê ye. Hemwextî van pêşketinan amadekariyên artêşa Îsraîlê ji bo destpêkirina êrîşa bejahî jî dewam dikin. Li gorî derdorên Filistînî û rayedarên cîhana Ereb, êrîşa Îsraîl wê rê li ber dagirkirina beşekê mezin ji Xezzayê veke. Berê bînerên hêja weke me di destpêkê de jî anî ziman ku rojava sereke ya cîhanê hema bêje rewşa niha li Xezayê ye şerê di navbera Hemas û artêşa Îsraîlê de ye. Di van kêliyan de jî dîmenên ku herî zindî yên ji Xezayê û rewşa mirovê ya li bajarê Xezayê em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin ji xwe hûn dibînin li kêlaka min hem dîmenên li Xezayê û hem jî dîmenên ku li herêman deriyê dergehên bi taybetî yên sinûrî yên ku hewldana pêkanîna alîkariya ji bo wan tê kirin li ser ekranan hûn dibînin. Ev rewşa dawê ya li bajarê Xezayê ye ku ev deh roj in bi awayeke bênavber şereke dijwar hem di navbera Hemas û artêşa Îsraîlê de pêk tê li aliyeke din jî artêşa Îsraîlê hema bêje bajarê Xezayê bi carekê de daye pêşiya xwe û Hewl dide bi vê êrişa xwe jî derbazî bajar bibe lê wê ev artêş kengê di aliyê bejahiyê de dest bi êrişê bike heta niha jî ne zelal e û nayê zanîn. Em ê hewl bidin hîn agahiyên berfirehtir yên têkildarê vê yekê bi we re parve bikin ji ber ku niha di aliyê Xezayê me got rewş bi vî awayî ye lê li sinûrê Libnanê vê carê metirsiyeke bi vî awayî ya Îsraîlê ku heye wê Hizbullah êrişeke li dijî wan bide pêk anîn. Ji bo vê yekê jî Îsraîl dest bi valakirina herêmê kiriye ku Îsraîlê ragihand ku wan 28 wargehên li sinorê Libnanê vala kirine. Wezareta Parastinê ya Îsraîlê têkildarê rewşa li sinorê Libnanê daxuyaniyek da. Wezaretê ragihand ku piştî êrişên çekdarên Hizbullahê yên li başûrê Libnanê plana veguhestinê dest pê kiriye. Her wiha diyar kir ku wargehên li bakurê Îsraîlê yên li ser sinorê Libnanê hatine valakirin. Wezaretê di daxuyaniya xwe ya nivîskî de diyar kir ku kesên heta du kîlometreyan dûrî sinor bimînin wê li stargehên dewletê bêne bicihkirin. Her wiha teqezî li ser wî yekê hate kirin ku ji plana veguhestinê wê 28 mezra bandor bibin. Di daxuyaniya Hêza Xebatê ya Daîmî ya Neteweyên Yekbûyî ya Libnanê de hate ragihandin ku roketek li baregeha Neteweyên Yekbûyî ya li Nuqura ya li ser sinorê Libnan-Îsraîlê ket. Îsraîlê li pêşberî egeriya eniyeke nû ya şerê li sinorê Libnanê herêmeke çar kîlometre ya tampon çêdike, Rêveberiya Tel Avîvê Di her fersendê de Hizbulaha Libnanê hişyar dike ku di rewşa êrişeke ya şer de wê derbasî Libnanê bibin. Serokwezîrê Libnanê Necîb Miqatî ragihand ku hikûmet ji bo parastina aramî û ewlehiya li Libnanê bi dewamî li gel aliyên peywendîdar di nava têkliyê de ne. Miqatî got, Macerexaneyek vekirina eniyeke li dijî Îsraîlê li başûrê Libnanê wê ne di berjwendiyê ti aliyekê de be. Belê Amerîka hewl dide di şerê li Xezayê de êdî helwestekî hîn zêdetir diyar bike. Lê ya diyar ew e ku cara yekem hem Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokê Filistînê Mehmûd Abbas di mijarekê de li hev kirine ew jî şerê ku niha pêk tê ne şerê Filistînê lê şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de ye. Serokê Amerîkayê Joe Biden hişyarî kir ku dagirkirina Xeza ji aliyê Îsraîlê ve wê bibe şaştiyeke mezin. Biden li gel vê hişyariya xwe got, Hemas ti carî nûnertiya gelê Filistînê nake. Lewma divê were zanîn ku tinekirina tevgereke wiha daxwazeke sereke ye. Ev helwesta Biden piştî hevdîtina wî ya li gel Serokê Filistînê Mehmûd Ebbas pêk hat. Balkêş e ku her du lîder jî di mijarekê de heman ziman bi kar anîn. Ebbas anî ziman ku siyaset û kirinên Hemasê nûnertiya gelê Filistînê nake û got, Nûnerê herêmî fermî û raweyê gel Tevgera Rizgariya El Fetîh e. Di vê navberê de Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ji ber şerê Îsraîl-Filistînê dicive. Beriya niha jî welatên konseyê li ser heman mijarê civiyabûn lê ji ber helwesteke hevbeş derneket ti encamek ji vê civîna konseyê derneketibû. Berê bînerên hêja ev rewşa li Filistîn û şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de bû di rojava cîhanê bûyerên din jî yên sereke ne ku em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin lê di heman demê de di dîmenên zindiyên ku rewşa li Xezzeyê nîşan dide ku ger rewşeke hîn awarte derbikeve em ê hewl bidin wan dîmenan jî bi awayeke raste rast bênên li ser ekranan lê niha em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin Wezîrên Karên Derve yê Rûsya Sergey Lavrov Bi hempişeyê xwe yê Çînê Wang Yi re civiya, di civîna li paytexta Çînê Pekînê pêk hat de îşaret bi hevkariya xurt ya di navbera her du welatan de hate kirin. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov bi serdaneke fermî berê xwe da Çînê. Ev serdan hemwextî salvegera serxwebûna Çînê ya 74 emîn pêk hat. Lavrov li Pekînê bi hempişeyê xwe yê Wang Yi re civiya. Lavrov keyfxweşiya xwe ye ji bo serdanê anî ziman û îşaret bi hevkariya dostane ya navbera her du welatan de kir. Her wiha wî anî ziman ku di nava demeke kin de wê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jê serdana Komara Gel a Çînê bike û bi hempişeyê xwe Xi Jinping re bicive. Wezîrê Rûsî diyar kir ku wê di hevdîtina lîderan de îşaret bi peymanên xurtkirina têkiliyên di navbera her du welatan de were kirin. Li Çînê forma navneteweyê ya Kember û Rêya Sêyemîn wê were lidarxistin. Rûsya girîngiyeke mezin dide vê formê. Jixwe wê yekê ku nêzî 150 delegasyon ji welat û rêkxistinên cuda jî beşdarî vê formê bibe. Girîngiya vê pêvajo û perspektîfên wê yên pir baş radixe ber çavan. Keyfxweş im ku gorî ku Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê gotiye, ji bo gotûbêjkirina rewşa li herêmê û jeopolîtîkê ya li herêmê pêk were, ew ji forma ku were lidarxistin jî keyfxweş in. Efxanistan ya ji ber krîza aborî û rejîma Talîbanê dinale bi erdhejên di nava hefteyekê de pêk tên jî her ku diçe zehmetiyên wê zêde dibe. Di nava hefteyekê de erdheja sêyemîn pêk hat ji ber erdhejê hema dikarîn bêjin bajarê Xerata wêran bûye. Li Efxanistanê di hefteya dawî de cara sêyemîn erdhejeke mezin pêk hat. Navenda Lêkolînên Jiyolojîk a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê rakand ku navenda erdheja ku bi hêza şeş bêhnok sisê li nêzî bajarê Xerat ê li rojavayê welat bûye. Rayedaran rakandin ku di erdhejê de herî kêm kesek jiyana xwe ji dest daye. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî eşkere kir ku bêtirî sed kesên birîndar bûne rakirine nexweşxaneyan. Di du erdhejên hefteya borî de bêtirî hezar kesî jiyana xwe ji dest dabû. Li gorî Fona Alîkariya Zarokan a Neteweyên Yekbûyî 90% kesên ku di erdhejê de berê de ne mirin jin û zarok in. Serokê Bernameya Doktorên Bê Sînor a beşê Efxanistanê Yehya Kelîla ji Ajansa Nûçeyan a AFP'ê re got, Tê payîn ku jimara miriyan kêm be ji ber ku mirov berê di konan de radize. Xerat ku li ser sînorê Îranê ye sêyemîn bajarê herî mezin ê welat e. Zînda Janê ya ku hefteya borî erdhej lê pêk hatî 40 kîlometre dûrî bajarê Xeratê ye. Di vê erdhejê de gelek xaniyên ku di erdhejên berê de xirab bûbûn. Gundiyan di bin xirabiyan de bi kep û destan li windahiyan digeriyan. Kelîla got, Xelk ketine panîkê û derûniya wan têk çûye. Her wekî diyar kir ku gel xwe ewle nabîne û got, Ez ji we re piştrast dikim wê kes newêre di malê xwe de razê. Tê fikirîn ku Talîbana ji tebaxa 2021 an de welat di destê wan de ye, li herêma erdhejê hewcedariya konan bi zehmetî peyda dike. Li Efxanistana ku piştî desthilatdarî kete destê Talîbanî, alîkariya hikûmetê lê hatiye rawestandin. Vê yekê jî hişt ku welat bi krîza aborî re rû bi rû bibe. Efxanistan ya li ser xeta erdhejê ya Avrasaya û Hindistanê ye gelek caran erdhej lê pêk hat. Di erdheja bi leza pênc bêhnok neh ya ku meha Hezîrana par li bajarê Piktîkay pêk hat de bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest dan û bi deh hezaran kes jî bê mal man. Hêzên Ewlekariya Peravê ên Yewnanistanê ragihandin ku di keştiyeke koçberan ku noqê avê boy de sê koçberan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî daxuyaniyê ku ji aliyê Hêzên Ewlekariya Peravê ve hatiye dayîn, di operasyonên rizgarkirinê yên bi botan û helîkopteran hatin kirin de heşt kes bi saxî hatine dîtin. Hate diyarkirin ku cenazeyê sê kesan ji avê hatine derxistin û yek ji wan jî jin e. Herî kêm du kes jî winda ne. Di van salên dawiyê de bi hezaran koçberên ku piraniya wan ji Sûriye, Efxanistan û Pakistanê ne bi rêya deryayî û bejahî di ser Tirkiyeyê re hewl didin xwe derbasî Yewnanistanê bikin. Piraniya koçberan hewl didin di ser Yewnanistanê re biçin rojavayê Ewropayê. Polîsên bendera Yewnanistanê bi alîkariya Ajansa Çavdêrî ya Sinorê Ewropî Frontexê bi rêk û pêk li herêmên deryayî ya li rojhilatê Derya Egeyê dewriyekê diavêje. Li vê herêmê gelek keştî noqê avê bûn û gelek kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li Polonya hilbijartin pêk hat ji bo nîjadperestan têkçûneke mezin bi xwe re anî li gorî daneyên ne fermî desthilatdariya heşt salan a Partiya Heq û Edaletê, PIS, ber bi dawiyê ve diçe. Lîderê muxalîf yê alîgirê Yekîtiya Ewropayê Tusk jî got, Demokrasî bi ser ket. Li Polonya serdema heşt salî ya desthilata Partiya Hiqûq û Edaletê ya Rastgir a Populîst bi dawî dibe. Ev encamên nefermî eşkere dikin ku partiyên muxalefetê yên rastgir ên navendî ji bo avakirina hikûmetê bi têra xwe kursî bi dest xistine. Li gorî rapirsiya ku ji aliyê Ipsos ve hatiye kirin, Partiya Hiqûq û Edaletê ya Rastgir a Populîst dikare 36 bêhnok şeşê dengan bi dest bixe û ji parlamentoya 460 kursî 198 parlamenteran hilbijêre. Konfederasyona Rastgir a Tund yek ji partiyên ku Partiya Hiqûq û Edaletê ya Rastgir a Populîst Bi serokatiya Yaroslaw Kaczynski karîbû hikûmetê ava bike, li jêr hêviyan bû û 6.4 dengan stand. Ev rêje nîşan dide ku Partiya Konfederasyonê dikare bi 14 wekîlan li meclisê were temsîlkirin. Bloka sereke ya opozisyonê bi serokatiya Koalîsyona Sivîl ku Serokwezîrê berê yê Polonyayê Donald Tusk serokatiya wê dike gihişte 248 kursiyan. Di heman tîfaqê de rêjeya dengên Koalîsyona Sivîl 31%, Riya siyemîn 13.5% û çepên nû jî 8.6% hatine diyarkirin. Li gorî van encaman Koalîsyona Sivîl wê 161 kursî, Riya Siyemîn 57 û Çep a Nû 30 kursî bi dest bixin. Beşdariya hilbijartinan a 73% di asta herî jor de bû. Serokê berê yê Konseya Yekîtiya Ewropayê Donald di daxuyaniya xwe ya derbarê encaman de got, Polonya bi ser ket, demokrasî bi ser ket. Ev dawiya hikûmeta Partiya Hiqûq û Edaletê ya Rastgir a Populîst e. Ez bi salan siyasetmedar im, di heman demê de werzîşvan im. Ji ber ku di jiyana xwe de cara ewil bûm duyemîn ez gelekî kêfxweş bûm. Tusk soz dabû ku ger werin ser desthilatdariyê ew ê têkiliyên Warşowayê bi Yekîtiya Ewropayê re baştir bikin û cezayên Partiya Hiqûq û Edaletê ya Rastgir a Populîst yên nakok ên di mijarên wekî serweriya hiqûqî, azadiya çapemeniyê, koçberî û mafên LGBTI plus de betal bikin. Lê belê Donald û hevalbendên wî dibe ku ji bo avakirina hikûmetê bi hefteyan bisekinin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya nûçeyên xwe yên cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we, bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.